Me dît 53 endamê perlemanê hazî bin Yekîtiyê û Komelê û Goran. Sê perleman mabîn ala esas li wêrê hazî bin îtîfaqa xwe kiribî da serokatiya herêmê dest xwe ve bînin û da hindek le'ba û siyaset siyasiya xwe bo bo xwe bikêşin bo berîka xwe û mesleheta xwe ya şexsî da. Ca min dibînin baş bî ser negirt û. Xwedê vî zirofî vê gavê ev ne ya hindê ev hizbe we dike. Ev vê gavê weha DAIŞ e, vê gavê me wa me ve ev belavê DAIŞê bila ji me ve. Ne vê gavê ev ne hewceyî vê gavê vê tiştê heta ev hizbe rabin vê tiştî bike. Hemî çi bikin ku te baştir e mesela? Xwedê hema çi dibe ew de vî miletî de me divê tu bike. Ka çi kê vê şabê tê belavê bo vê şabê bike. Dîtina min bo kombîna Ewropa ya parlemanê ku hemî endam amade nebîn, dîtina min baştirîn baştirîn rêk bî ew çinku heger amade biba da gelek kêşên ku Ewropa li herêmê heyîn da qûltir lê hên û dameztir lê hên û em destxweşiyê li wan parlemantarên Badînaniyê dikin yên Êgirtû Îslamî Kurdistan ku erkê xwe yê niştîmanî Ewropa rabîn û ew ew zordarî li ser miletî qebîl nekirin û wijdana xwe aram kirin. Na çênabû bila gelê ku dorînê xwarê gelê ku baxivin bi rengekî baş û serokê ser Mesûdî hilbijînin bo di salê dîtirê û çika mihtacî vî serokî ne û ev serokê her demê di pêşa şerî de bi eşra xwe ve mala xwe ve hemî ve. Ez rica dikim bila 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 bi xatira Xwedê bit bila bi xatira xwîna van şehîda bit hezaraha şehîd me dan hezaraha zarok man bêdey bab. Ev rûke sera kursîkî serokê parlemanî li ber e careka dî bi serokê herêmê. Bi rastî me serokekî heye dinya hemî zan. Hema bêt hemî tivaq bin ez bixwe van tizbîka bin xwe dim ez tizbîkê xwe bin ez jeman kekî rehetî bixwim haliye nefsiye û me çêbidam az me guhê xwe dim televizyon bila xwe bikîne ya şea ma bebe xwe bidin dikana hep hemî aciz in hemî nemirtah in hemî bêt bibin êk bêt nankê xwe bixwin em em hawara xwe gehînin Xwedê Xwedê Teala çêkê Xwedê Teala harî mala Barzan bike Xwedê sabrî bide wan Xwedê muînê wan bike kurê Qazî Mihemedî hate de evî dî bûyî çê guhê xwe nedane dilî gête ji wê deraxê kete ê mane ve ne heqê xwe de bila bê ser xatira ser xatira bavê te ma tu çi kemê wek emê guhê xwe dide. Destxweşiyê li hemî wan wan endam parleman dikîn ku ew ê amade nebûyn di parlemanê Kurdistanê de. Bi rastî em dişên bêjîn ev e yanî yanî agirek bî yanî avek bî bi ser wî agirê de kirîn ku ku evroke amade nebûyn. Eger amade biban çi pênevê du berekî de çêbîtin nav siya nav siyasiya de evroke hey belkî de kevîte di nav cemawerî de û xelkî de û dayê te xwarê bo yanî bi rastî hîç hewlatiyekê Kurdistanê sotmet.